Me ew kur tenê hebû. Xwedê wekîle kurê me wesa bî me yanî zivistanê berfit hat me dilê me nedem binêrî ser me sebon bimalitin. Me gav kurê me tenê wê heye. Hema mamê wî hosa çûn gotin ku Xwedê ez dê biçime. Yanî me me çi me bar nake yanî te dewleta Tirka ev vê qatliyamê ser zarokê me hînit. Wê şêva hind qerisiye, hind cemidiye, hind berf, metrek befir hebî, heke mileta ne mecbûr bî çi kesê zarokê xwe netinatin wê wê riyê binêritin heta ev olaya çêbibit. Em çi cemaeta de, em çi ewidiya de, em îllehkî xweş nexweş em vê qatliyamê tînê evidî de. Em vê qatliyamê tînin bêjî qatliyam çawa çêbî. Xwedê qatliyama ve 10 sala sebebe boriye ama heşku ha qatliyam îro çêbiye. Ha ve ya şêvê berf hatiye cehde bîra zorêkê me hat bîra me. Me got Xwedê ha ve dîsa berf hat wê şêvê berf hebî zorêkê me hölê hat. Ti carî ji bîra me naçit. Xwedê me çi jiyana me eve 10 sala me em bêjî belkî Xwedê kerîm e ew dî me faîlê me ew dî bibin bînin ortê de ama êdî çi umuda me nema. İlk em gehiştin ser cihê katliamê zaten me ji deve kes nedît. Hemî bombayên tayara, hükmên tayara ketibîn bin axê de herekî me teka xwe ketibî ser cenazê zarokên me. Me jî wî çareyî milletî kom bîn hatin heta zorlen ew cenaze tavra û mera û tab û izyet ew cenaze jê derê xistin. Min xwe kurê xwe wextê kurê min derê xistin min berê xwe dayê serê wî gelî zerbe vê ketibîn û gelî bêserober kiribîn û min kurê xwe girtim û maçî kir û ev wî halî de ez Em wexta me wexta giriye xwe kir em wexta girîn û em ketê rezaletê de wê wê rezaletê ew ew kurê xwe zarokê xwe me dênan ser dewara heta me înane gundî aw kederê wan ji qelbê me û dilê me dernakevitin. Ev 10 salê me tamam bî em qehra xwe de ne em xema xwe de ne em gel xemgînîn ev 10 sal em edaletê digerin edalet nehatiye rêwêzik.